Bînerên hêja îro jî ez mêvanê yek ji fermandarên ku cihê xwe di berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de ku li kêleka rêhevalên xwe fermandarê mezin Şehîd Ziyad Heleb û hevalên wî ku biryara mirinê dabûn bi hev re gotibûn yan man yan neman fermandara mezin Ararat Aljîn îro em mêvanê wê ne, em dixwazin jê re bêjin silamet be. Sawa be spas dikine. Niha we bi tîpên zêrîn we muhra xwe li dîrokê xist. Kurdek li dinyayê nema û negot ev qehremanên me ne. Ev berxwedanî çawa hat meşandin? Yên destpêk silav û hezkirinê xwe ji hemî gelê me û ciwanên me taybet yê ku dilê wan ji bo welat lê dide, ji bo berxwedaniyê lê dide. Rast e, şerekî pir dijwar bû, yê qirkirinê bû yê rastî. Eger em rast bigirin dest, em rast lê mêze bikin, di taxên ku wisa di nav bajarekî de bin û rexmekî îmzeyê îtîfaqek hebû di nav dewletê de û yê me de, wekî ku hêzên ewlekarî hundirîn asayîş tê de bin. Ema rixmî wê îtîfaqê nekirin. Hemî cayek de xwe komkirin, pîlalame kirin û bi rengekî hûv êrîşkê taxê her du taxa kirin. Ne hesabê gel kirin, ne yê zarok kirin, ne yê kal kirin, ne yê kesî kirin. Ji wê şerekî pir ev bi hûv bû. Bi hemî hêzên xwe, bi hemî amûrên xwe yên şer êrîşê dikirin. Û beyanê wan ê ku derket ev bû. Yanî yê me destpêkê de berxwedanî bû. Hemî hêzên me, sloganên me hemî yek bûn. Yanî em ê ber xwe bidin, heya mirinê jî em ê ber xwe bidin. Em her du taxa xwe jî nahêlin. Ji ber bi vê rengî bû. Beyanê ku wan jî derxist piştî çend roja bû. Mihle ku dan ku gerek were derxistin yanî em derkevine. Ji ber piştî wê beyanê wan derxistî rojê înû, înê, Me ev ev mesaj me xwest em bidin wan hemiya ku rast e em du tax tenê ne, rast e em şervanê wî miletî ne, hemî zarokê wî miletî ne, ji wir in. Wek keçeke kurd û wekî keçike efrînî jî taybet ji bo yanê peyamê me ev bû. Yanê mirinê me be çi bê jî em ê li wir bin, em dernakevine. Yanê em ê parastinê gelê xwe bikine. Parastinê axa xwe û xaka xwe bikine. Taybet Şêx Meqsûd û Eşrefiyê cihê berxwedanê ji destpêkê şoreşê heya niha. Yanî her tim bi berxwedaniyê xwe, bi qehremantiyên xwe, bi egîdbînê xwe û fedoybûnê xwe tê naskirin. Belê, belê. Niha yanî bibûrin me tev de dît. Dîmenên ku art çeteyan belav dikirin, ew tang, ew çekên giran, ev her du tax ku niştecihên wên kurd bûn, dorpêş kirin û me dîtin yanî ew hijmara wan li gorî wan digot bêtirî 50,000 çete we dorpêş kiribûn. Di demekê de ku we jî biryarek stand, biryara we ew bû ku hûn heya kêliya dawî hûn ê di ber xwe bidin. Ev biryar we çawa girt? Di serî de li kêleka rêhevalê şehîd Ziyad Heleb ku hûn tev de di peyamekê de we ragihandibû. Rast e, wek te jî aniye ser ziman. Hejmarekî amûrên wan jî pir zêde bûn hê teknîkî. Hejmar jî qederek bû. Feqet tirsê me ne li hemberî hejmar e û ne li hemberî teknîkê wan bûn. Biryarê me xurt bû. Îrade, vîn, taybet baweriyên gelê me bi me û taybet felsefeyên Rêber Apo. Sloganê me ev bû. Yanî em ê bi wê rihî jiyan bikin. Bi rihê fedayîna ya Apoyî em ê jiyan bikin, em ê şer bikin. Yanî me bi wê rihî li wê derê jiyan dikirin û bi rihê hevaltî, bi rihê ku ku em kes hevdu bernadine, em ê hemî kêlekê hev bin di çepera de bine. Ji wê heva ziyad jî em her du gel hev bûn. Nîqaşên me gelekî çêbûn yanî ser evê de. Biryar yê me bû ne yê kesî bû. Em li hev civînan û biryarê me ev bû yanî çi dibê bila bibê em dernakevin ji her du taxa de. Em ê ber xwe bidin heya dawiyê de. Şerê me yê dawî be jî, mermiyê me yê dawî be jî, çalakiyê me yê fedayî jî yê dawî be. Dibe ku dîmen rast e derneketin ji ber amûrên ku em pê çekîn bikin tune bû. Feqet tank yê Tirka bûn, eskerê ku dajûtin yê Tirka bûn. Beyraqdarê ku li ser me difirandin ê Tirka bûn. Keşfên wan ê întîharî hemî ê Tirka bûn û destên HTŞ'î tê de bûn. HTŞ'ê ku ban dikirin werin xwe teslîmî Emn el Am bikine. Bangawazî wan ev bû. Yanî wan bang we dikir we êdî nêzî hev we. Mesafetê em cade bi cade bûn, şare bi şare me şer dikira. Yanî pişt dûwara xwe derdixistin ka werin xwe teslîm bikine. Ema biryarê me net bû, zelal bû yanî teslîmiyet nîne ya. Em ê ber xwe bidin û îradeyekî wisa bi hezkirinek û girêdbûnekî bi axê re rabû, bi gel bi re bû. Dervî berxwedaniyê tiştek nîne, bijî Şêx Mesûd û Eşrefiyê, bijî rihê Apoyî, bijî Serok Apo. Sloganê me yê esasî ev bûne. Ça nav çatişmê de, nav mermî avêtinê de wan wan digot ban dikirin Allahu Ekber feqet me jî digot bijî Serok Apo. Sloganê me ev bû. Niha me dît yanî hovîtiya ku li ser taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dan meşandin bi rastî kîn û heqareteke mezin bû. Îro weke şervaneke Kurd peyama te ji bo tevahiya gelê Kurd çi ye? Peyaman min ew e ku xweparastin e. Xweparastin bi bi xwebirêxistinkirin û yekbûyîn dibe. Dervî wê ti rêyê me nîne. Gerek em bi destpêkê jî got, em neyên lîstûkên ti kesî dijmin. Ne bi zimanê wan yên xweş û ne yê baş. Ji wê jî mirov gerek xwe biparêzê. Kesî me yê ku biparêzê nîne. Çiqas axaftinê ku wisa bikin jî ev feqet Xwe bi rêxistinkirin, xwe yekbûnên xwe weke gelê Kurd ew pir girîng e. Ev êrişê ku çêbûye li ser Şêx Mexsûd Eşrefiyê tenê ne li ser wê derê bû, her du taxa bû, li ser tevahî Kurda bû. Di şexsên hemî Kurdayên ku di hemî cîha de ku jiyan dikine ev êrîş dihat çêkirin. Ji bê her kes gerek vê rastiyê bibîne, her kes vê rastiyê fehm bike û li gorî wê nêz bibe, tevlîbûnekê çêbike, xwe bi rêxistin bike, pîlalame bike ye, tevlê bibe ye. Tevlî ku şer bike yê xwe biparêze ye. Yani deme dim tevlîbûnekî parastin hemî bikaribin gelên xwe biparêzine, axê xwe biparêzine. Ji bê eva pêwîst ji me xwe birêxistinkirin û parastin.